Şehîd ronahiya riya me ye. Em çarê Nîsanê destpêkê rêbertiya xwe, hemî girtî hepsî zêndana, hemî şervanên azadiyê pîroz dikî, hemî gelê Kurd, hemî gelê hazir wargeha Mexmûr pîroz dikî. Em wek gelê wargehê heta dawiyê fîzîkî û rêbertî azadkirinê em ê çalakiyê xwe berdewam bikî. Em ê çi çeşît çalakî bê hewcekirin em her demê hazirî em ê berdewam bikî. Çunku rêbertiya me ne wek rêbertî gidiya. Rêbertiya me îro çarê Nîsanê rojbîna rêbertî ye, rojbîna mirovahî ye, rojbîna gelê Kurd e, rojbîna hemî gelê azadîxwazî û aşitîxwazî bindest e. Ji bo wê yekê jî em banê hemî gelê Kurd, hemî gelê bindest, hemî gelê azadîxwaz dikî bila ji bo rêbertî rabin ser piya, Li ser piya ve berxwedan bike, çalakî bike heta dawiya heta azadiya serokatî em ê li ber xwe de em ê çalakiya bikî. Ji bo yê yekê ji em ê çalakiya çi bê xwestin em hazirî heta dawiyê ji azadiya Rêbertî bixwazin. Dest xwe dane ser wijdana xwe. Heta Rêbertî azad nebe, gelê Kurd azad nebe, gelê bindest azad nebe, ji bo wê yekê ji azadiya Rêbertî, azadiya gerîla ya, azadiya girtîgeha ya, azadiya zindana ya, azadiya hemû heta her derî azad Rêbertî azad nebe, mirovahî jî azad nabe. Ji bo wê yekê em dîsa dibêjî heta fîzîkî azadiya Rêbertî çênebe em ê ser piyavî. Bijî Serok Apo bê Serok jiyan nabe bê Serok jiyan nabe bê Serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe bê.